از نهال نافچه سوریه آمده مکو جیه که گشت و گزاریه یه توریستیکه ایرو 15 گلانه جشن زمان کردیه اف روشا که گرینگه جبو کرده لوی داره لوی کلانا دیروکی که گشتیار گلک دشنوتین و گلک قلبالخه جببونه زمان کرده از نشان بدن نها فرشک تنه دانین و کورن کو هلونه و لسر او کسی نافدار گوتنه نوانیان هلبست وان لسر هاتیه نویساندن جالیه شرداریه باجار مزنا آمده و خباته که ویرانگی جبو کو دالیه هشمندیه زمان ده هنه کی رونایی بخنه و خلکه خباته که ویرانگی دانه دست بکرن نها اف کور اف فرشک لیور تیب جی کرن از لید نیرم گو بیتا کی هلبست عثمان صبریه فلکا به بخت شکان داره من نما کس رونش لبر آره من گوتنه کیویه لبر داره بجی کرن جبو کو بالا بکشین سر باشه اف خبات شما تکرن از بطاهر بای قشاق را با آخفم که او بخه یک جبر پرسه چند آمده یه لبر داره از جرا بجم که اویج مرا بجا که جبو چوی خبرت که مرحبا مرحبا سر چاورا اف خباتا و yani onu dixwazin xizmeteke çawa bikim vê xebatê. Yani em dixwazin neki balê bişînin ser ziman û em dixwazin di ciyên dîrokiyê vî bajar da beytên şairên Kurdan werin xuyakirin. Yani şairê me gewre hene ez bêjim wek Malayê Cizîrî Feqiyê Teyran Ahmedê Xanê Hacî Qadirê Koyî me xwest vê kolanê seranser bi çil beytan ez bêjim bixemilînin birevan şairê me di vê bajarê da bijîn beytê wan bijîn yani wekî ku me got ji Malayê Cizîrê Feqiyê Teyran heta Hacî Qadir beytên wan hene bi beytên ez bêjim hem hunerî hem jî beytên ku hişmendiya zimanî derdixin pêş ez bêjim me wan hilbijarte yek civana ez bêjim Hacî Qadir mese du wextê da dibêje kaka ême ne ême mümînin nerûsin bo çi küfre zubanman binûsin me wê beytavî ez bêjim û çend beytên yên bi vî hawayê balê dikişîne ser ziman li ser kolana Gaziyê ya bajarê Amedê ya herî dîrokî me xwest e em bi vê hişmendiyê van kevira û van beyta teynin. Baş hûn bi çend zaravayên Kurdî dinivîsînin. Yani mesela kesekî ku di vê kolana derbas bû wê çend zaravayan bibîne van ev beyt bi çend zaravayan hatine amadekirin. Cejna zimanê Kurdiyê lewra hemû zaravayên Kurdî ji bo me bi qedr û qîmetin lewra li çareyên ez bêjim vê kolanê da beytên soranî jî wê dîtin beytên zazakî jî û beytên kurmancî jî werin dîtin wekî me got e cejna zimanê Kurdiyê em hêvîdarin ku rojên bi vî hawayê hişmendiya derbarê Kurdî da xurtir bive û em bêtir dikarbin lê xwedî derkevin. Başa gelek spas maliye ve varım ve dere merhaba şteraji. Merhaba. Gotuna duxazim tu jî bêjî wisa tu baldari lê dinêrî. Navê te bixêr? Bilal. Bilal çi? Yaşar. Keke Bilal. Ev xebat bi vî rengî dikare hişmendiya ziman geş bike? Yani bime projedaki keda derbas biye maliye avaz bu hemuya muhakkak ki evvel ser gel tesir ki bike hem zaniyarê xwe hem jî li ser helbesta Kurdî dibekî ev cudahiyek û heşmendiyek çêtir ev çê bike bime. Başa gelek spas maliye ava ve heta paqişkirin jî niha em ê îca xweşiktir bibînin ka dikarî piçekî wisa bi malîwiya em ê jî bibînin tamam niha yedî bi temamî baş tê xwandin. Te bixêr? Mehmet. Bala te kişand? Balam kişand. Çi dinivîsîne dizanî bixwînî? Feleka bêbexт şiken darê min nema kes rûniştî li ber arê min. Feleka bêbexт şikan darê min nema kes rûniştî li ber arê min. Xweş e? Xweş e pir xweş e. Gotina kî ye? Gotina Osman Sebrî. Nasdikî Osman Sabrî? Na. Em ê nas bikin. Her el Google'ê bixe ka Osman Sabrî kî ye? Em ê nas bikin. Baş e navê te bixêr te got? Mehmet. Mehmet. Ê te? Ahmet. Ahmet zanî bixwînî? Ka bixwîne? Feleka bêbexт şikan darê min nema kes rûniştin li ber arê min. Osman Sabrî. Osman Sabrî. Nazdikî? Na ez nas nakim. Baş e tu jî li Google'ê lêkolîn bikî. Tamam. Gelek spas maliye ava zor spas.
لەوێ دەرەژی بەیتێکی هاتیە نویساندن بەیتاکیە یا سەیدای خاسیە دڵ ji qeyda leşkerê xem kir reha wexê seher ah û nalînê verînî bî vinî nêmend eser. Ev ji ya seydayê xasiye bi dimilkî bi zazakî ango bi kirmanckî hatiye nivîsandin. Ev der kolana herî navdar ya Amedê ye navçeyeke dîrokî ye ku navçeya Sûriyê bi hezaran sal jiyan li vê derê çêbûye berdewam kiriye bi Sûriyê xwe tê naskirin. Îcar îro dixwazin ji bibone pazdeyê gulanê cejna zimanê Kurdî li hemû kolanê yani seranserê vê kolanê bi kurmancî, bi zazakî û bi soranî beytên bi Kurdî bidin nivîsandin bi vî awayê hişmendiya ziman li nava bajarê Amedê bi pêş bixin.